Di meha Remezana îsal de 5026 kes li Sûriyê hatine kuştin û piraniya wan li ser destê hêzên rejima Sûriyê bû. Kulgorê hin raportan rejima Esed tenê di mehên Remezanên şûreşê de zêdetirî 16,000 kes li Sûriyê kuştine. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan raportek derbarê hejmara kuştiyan li Sûriyê di meha Remezanê de belav kir û tê de diyar dike ku di wê mehê de 5026 kes hatine kuştin. Derbarê hûrgiliyên kuştina van kesan de Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan dibêje ku ji koma hejmara navborî 1220 kes li ser destê hêzên rejima Sûriyê hatine kuştin. Di nava vê hejmarê de jî 224 kes zarokin û 170 kes jî jin in. Her wiha hejmara wan kesên ku di hundirê girtîgehên rejimê de û dibin eşkencê de jiyana xwe ji dest dane gehiştiye 31 kesan. Her wiha 1921 çekdarên cuda di nav hêzên opozisyonê û grupên din yên cuda li ser destê hêzên rejima Sûriyê hatine kuştin. Lê hejmara herî mezin ya ku li ser destê hêzên rejimê hatine kuştin kesên sivîl in û li gorî ku raporta rewangehê de xuya kirin ku rejima Esed kesên sivîl dike armanca xwe. Raporta rewangehê her wiha bal kişande ser hejmara wan kesên ku li ser destê hêzên YPK'ên bi ser Partiya PYD ve hatine kuştin û dibêje ku 32 kes li ser destê hêzên navborî hatine kuştin. Di nava wan de 5 zarok û 2 jin jî hene. Lê derbarê kuştiyên ku li ser destê grupên tendra û hêzên opozisyona Sûriyê raportê eşkere kiriye ku 796 kes di nava wan de 463 sivîl û 312 serbaz li ser destê çekdarên rêxistina Daişê hatine kuştin û 21 kes jî ji aliyê Eniya el-Nusra ve hatine kuştin. Her wiha 305 kes li ser destê grupên ser opozisyona Sûrî ve hatine kuştin. û bi gotina raportê 240 kes ji aliyê kesnên Naz ve hatine kuştin û navê wan hatine tomarkirin. Li gorî raporta rewangehê ku Remezana sala 2012 ya herî nexweş bû ji bo gelê Sûriyê. Ji ber ku tê de nîzîkî 8000 û 232 kes tê de hatine kuştin. Piraniya wan jî li ser destê hêzên rejima Sûriyê hatibûn kuştin. Ji alîkî din ve Tura Sûriya Mafê Mirovan di raportekî de ku roja pênşema borî belav kiriye. Tê de dibêje tenê di mehên Remezanên şûreşê de 18205 kes li Sûriyê hatine kuştin. Ji wan 16879 rejima Esed ew kuştine. Ev e 5 Remezan li ser Sûriyê re derbas dibin û hîn rewşa Sûriyê gelekî xirab e û kuştin û revandin û wêrankirin li wî welatî berdewam e.